Pakısıyla mekan gurena Name düzgün o düzgün baba Baba düzgün o. Hey mevkakeno çıravıneno Name düzgün o düzgün baba Baba düzgün o. Hey mevkakeno çıravıneno Name düzgün o düzgün baba Baba düzgün o. Gela we xwe keyfî we. Dilê min, emrê min her du te. Seyana dora gundî dilê lo dilê lo. Seyana dora gundî dilê min, emrê min her du te. Bazmen zinlewendî dilê lo lo dilê lo. Bazmen zinlewendî dilê min, emrê min her du te. Ez heyrana wî zendî dilê lo lo dilê lo. Ez heyrana wî zendî dilê min, emrê min her du te. Gelek spas. Çima? Okey. Em ê Zînê bikin lê pêşê de ez gere dizanin rastî min çend cara gotiye em neslê me hunermendên Kurd tiştekî nexweş çêkirin. Tiştekî rastî nexweş çêkirin em heya niha bi xortên wisa delal, dengên xweş, şexsiyetên xweş, welathez, azadîxwaz bi van va kar nekirin. Ev tiştekî ne normal, nexweş bû. Îja bifikirin em 30 sal zêdetir in li viran in. Dervayê welat in. Îja sê çar kesên ku neslên me li vir in nav û deng in, lê mixabin em nikarin hev ra kilamekî bistirên. Ew ê rexne xwe xwe ra çêdikin û rexne hevalên din ra jî çêdikin. Ev tiştekî ne xweş e. Çi qat tiştekî xweş e hûn dibihîsin îro. Gawa meriv hev ra rûne. Loma ez hêvîdar im em hûn jî dibînin ev karekî kolektîf e. Em dixwazin muzîka Kurdî pêş da bidin. Evî du cara em prova kirine, tenê du cara pir hindik e. Em kilamê hev nas nakin. Kilamê me ne tenê ev e. Em mîna çawa ku em mal de rûdinin xwe re. Mal de xwe re rûdinin müzik çêdikin xwe re. Ew bû min xwest hûn jî bizanin. Em çawa cara cara bi hev re mal de rûdinin xwe re sohbet dikin û kilaman distrên, stranan distrên. Eynî îşev me xwest eynî wisa bikin. Mamoste me îro dest pê kir. Me îro dest pê kir. Me îro dest pê kir, erê. Îro şûma em dixwazin ev em ev kolektîf hunermendên Kurda hev re tên distirên. Îja kêmasî heye, hûn dibînin kêmasî heye, kêmasî soranî kêmasî ye. Li vir soranî gere em bikin, loranî gere em lorî gere em bikin koma xwe. Ev wana fikir e, em dixwazin bi orkestrakî mezin çêkin, ne tenê em, orkestrayê me ji me re dêxe, em jî dikarin kilamê xwe, stranê xwe xweş bistirên. Pêşa rojê de planên xweş hene em dixwazin çêkin. Lê tiştên din. Ez rastî pir pir kêfxweş bûm ku ez îro ev hevalên hunermendên delal bi van va li vira pêşiyê we de tev kilama stranan me got. Îja em hatin dawî lê ez spasiyê xwe dikim. Ez hêvîdar im hûn jî ji min re alîkarî bikin. Ez bêjim zor spas Kanî Nar. Gelek spas Xêro can dengoya te. Xêro dikare tembûrekê pir xweş lêxe lê gere tenê lêxe. Loma îro nebû bese can zor zor spas bo te. Bese can. Îja îja werin min digot belkî ez dikarim heya 10 enstrûmantan lêxim ez dibînim ev dikare 15 enstrûmantan lêxim. Derî dinar. Mehmet Alî Zelemele zor spas. Gelek spas ji bo we. Zor spas. Îja em hatin dawiya şevê. Okay. Zînê. Lê deqekî mamoste navê Mehmiya got û gelekî spas çepkek got ji bo mamoste. Mamoste bi rastî yanî me taybetî vê şevê xwest em qet neaxivin tenê mamoste biaxive ji ber ku hîstên me û yê we hemûya yekê îro em ji bo armancekî dibirin. Lê ser dikê jî em naxwazin zêde pesnê hev bidin, em hemû hevdu nas dikin. Em jî gelekî kêfxweş in ser navê hemû hevala ku mamoste vê dilnivîziyê nîşan da û bi me re rûnişt, me bi hevdu re wekî mala xwe de bi rastî bernameyekî me çêkir. Zor spas ji bo mamoste.